جوانه كبو كامي ديلانه نوا شامي من بكت دلي من آگر بكت بوکێ ڕندێ جوانێ کەڤۆکا کوردستانێ گاوا چاوێ من پێکەت دلێ من ئاگر پێکەت خودی ئێوان گوتنان هەلبەستوانێ کورد محەممەد عەلی حسۆ کو وەک نوژەنجی دهات بنافکردن 2/4/2016 لە باژارێ قامشلۆ یê Rojavayê Kurdistanê di 86 ساڵیya xwe de koça dawî kir. محەممەد عەلی حسۆ di sala 1930 de li gundê Mozan yê girêdayî bajarê Amûdê li Rojavayê Kurdistanê ji dayîk bû û jiyaneka zor û dijwar derbas kir û ji ber xebatên xwe yên siyasî gelek caran hat girtin û di zindanên Sûriyê de rastî îşkenceyên mezin hat. وی di saliya xwe de gelek siyasetmedar, rewşenbîr û helbestvanên navdar yên Mîna Osman Sebrî, Cegerxwîn, Nûreddîn Zaza, helbestvanê Komara Mehabadê Hejar Mukiryanî û zimanzanê Kurd Cemal Nebez nas kirin û bi kartêkirina wan ji wê çaxê vedest bi nivîsandina helbestên Kurdî kir. Ebi hob û dîn û har Emerîka dostê wan be Mîna her gav û her car sed heleb terçê bibin em jiya xwe nayên. Piraniya helbestên Hesûyên qeşeng û herikbar ji aliyê stranbêj û hunermendên Kurd yên navdar ve hatine gotin wek welat kaniya zêraya hatiye nivîsandin loşivano taxafila û gelekên din. Hesû di sala 2008 de hêjayî xelata Cegerxwîn ya helbestê hat dîtin ji xeynî dîwaneka neçapkirî wî çar dîwanên helbestan li pey xwe hiştin bi navê Nalîn 1998, Zîlan 2002, Derdê Ezîtiyê 2004 û Berxwedan 2012. Hesû navê keça xwe Nalîn ku li Çiyayên Kurdistanê şehîd ketibû li dîwana xwe ya pêşî kir. Di helbesta Nalînê de jî dibêje Stêrim diqurrijim canxelatim perwanema li dor arê felatim karkerim tim li karim ez roj û şev bêhedanim wek Dicla û Feratim ez perîme li her warî diyarim dêwesorim li pozê araratim ez pilinga daristan û çiyama ne tenê me ez bi kom û civatim ne wek candark û Cemîla li Cezayir ez hîn bêtir ji wan zêda du qatim. Bessam Mustafa, Rûdaw. Tırsam le van gurano